Ebdulselam, îro roja sêyem e ya van bûyerana ji her ya Rihayê ve ez dest pê dikim. Mekteb îro çawa bûn? Dibistan îro li Amedê ew cihên ku te dîtin vekirî bûn, nebûn, beşdarbûna zarokan û mamostayan çawa bû li gorî berê, xelk çi dibêje? Kerem ke Ebdulselam. Belê roj baş Sîma bêguman trajediyekî gelekî mezin ji ya Tirkiye di dîroka Tirkiyê de li dibistana cara ewil êrîşekî bi vî rengî çêd min ku pêştir me tenê di fîlmên Amerîkaya Amerîkanî û li Amerîkayê van tişta didît lê ew her du rûdanên trajîk mixabin tirs û xofekî zêde xistiye dilê malbatan ji ber wî jî sê roj in belê dibistan vekirî ne lê malbat zarokê xwe naşînin dibistanan bi rêjeyekî zêde ji xwe sendîkayên perwerdehiyê jî hem sendîkaya nêzîkî hikûmetê hem jî sendîkaya dinya Eğitim Senê sendîkaya dîsa Wanê din ê perwerdekariyê bi giştî sê roj in dibistanan boykot dikin ji bo ku bal bikişînin ser rewşa metirsîdar ya li dibistanan. Sîma tiştekî wiha heye malbat zarokê xwe naşînin lê bo nimûne heke ku Amedê em berbiçav bigirin Piştî ew êrîşa li Siwêrekî piştre jî êrîşa Mereşê li ber her dibistanekî niha polês hatine erkdarkirin. Ji destpêkê ta êvarê xilasiya dibistanan jî polês li ber dibistanan ji bo rêgiriya ewlehiyê li vir dimînin lê pispor vê yekê weke çarenûs nabînin. Dibêjin pirsgirêkên giran û girîng yê perwerdeyê ne ji ber wî jî divê di sîstemê de guherînên mezin bên çêkirin ji ber wî jî pispor, saykolog, civaknas vî babetê niqaş dikin. Ev tişta gelekî girîng e divê em bi lêv bikin. Heim Gînot yek ji saykologên navdar yê zarokan e dibêje zarok wek bêtona şil in tu çi li ser wan de bikeve ew li wan şop dihêle. Bêguman zarok neynika mezinan e dibistan jî Neynika civakê ne sîma yanî zarok di nav civakê de li ser ekranan, televîzyonan, rêze fîlman de, li ser medyaya civakî, dîsa di sînemayê de çi dibînin wî ji xwe re mînak hildidin. Ji ber wî jî derûniya civakê di vî warê de em dikarin bêjin ku rastî xetereyekî mezin hatiye bi taybet jî piştî salên du hezarî bi berbilevbûna van torên civakî. Li bajarekî wek Amedê di nav meyekî de sîma 30 êrişên çekdarî li ser kargeh hatine kirin. Ew zarokê vî civakê êvarê li televîzyona li nûçeyan van tişta dibînin. Ev jî dibe mînakekî ne baş ji bo wan. Amarên gelek tirsnak li ber destê me hene. Di 2025 an de 3422 bûyeran de 2225 kesan jiyana xwe ji dest dane, 3167 kes birîndar bûne. Li asta Tirkiyê li bajarên cuda cuda ku Amed jî Di nav wan bajaran yek de ye. Her wiha di 2784 bûyerên şîdetê de çek hatiye bikaranîn û 638 bûyerên din de jî kêr, tiştên qulker bi vî rengî hatine bikaranîn. Lê di van amaran de tişta herî berbiçav divê meriv amaje pê bike jî Tevlîbûna zarokan ya wan tawanan çi ye ev rêje gelekî metirsîdar e. Mixabin 2764 bûyerên kuştinê de 266 jê zarok bûne bi giştî 478 zarok tevlî van sûça bûne. Pispor jî dibêjin perwerdehiya Tirkiyê navê perwerdehiyê bi vî rengî ye sîma dibêjin eğitim û öğretim yanî perwerdehî û hîndekarî. Rast e zarok di tedrîsata Tirkiyê ya perwerdeyê de dibin biyolog, kîmyager, wêjekarên gelekî baş lê islahkirina zaroka yan jî veguherandina berbînsanekî baş ya zarokekî xam mimkûn nabe. Ji ber wî jî pispor dibêjin dibê li her dibistanekî saykologek hebe, li her dibistanekî civaknasek hebe, mamosteyên rêberiyê hebin. Ew zarokê ku meyla wan li ser şîdetê hene Ew zarok bên islah kirin ji bo ku ev problem jî ji holê rabin. Îro roja boykotê ya dawî ye saet yekî de dê meşekî li Amedê were lidarxistin ji bo balkişandina li ser rewşê. Lê bi giştî tevdîrên berfireh yê ewlehiyê li ber dibistana hatine girtin. Di vî kêliyê de xeterek tune lê niqaşekî zêde di nav civakê de heye Sîma. Gelek spas dikim Abdulselam. Abdulselam Akincî nûçegiyan Rûdaw li Amedê li gel me bû.